ناوەندە ئەوروپیا لێکۆلینên کوردی لێکۆلینێک di derbarê koçberî û erebkirina navçeyên Rojavayê Kurdistanê de belav kir. Lêkolîn ji aliyê Siyamend Haco û doktora Eva Zavelsberg hatiye amadekirin. Di lêkolînê de amarên gelekî balkêş yên koçberiya ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê bi cîkirina hawirdeyan hatiye belav kir. Yani Arab û Türkmen li cihên Kurdan hatine bi cîkirin. Em ê hinek amaran ji wê lêkolîna dur û dirêj ji we re li vir pêşkêş bikin. Guhertina demografîk binêrin li Rojavayê Kurdistanê çawa çêbûye. Navçeyên ku li wan deran lêkolîn hatine kirin çi navçeyên e? Me di vê vîdeoyê de ji we re amade kirine. Sala 2010 milyonek û 187,161 kes li navçeyên Rojavayê Kurdistanê dijiyan. Di salên navbera 2010 û 2023 de 695,473 kes koçber bûne. Yani ji xwe re bihesibînin ji sedî 54.3 ji Rojavayê Kurdistanê xelk koçberî derve bûne. 145,812 kes di nava Sûriyê de koçber bûne. Yani em nav lê dikin koçberbûna navxweyî. 548,661 kes jî koçberî derveyî Sûrî bûne. Rêjeya wan kesên ku koçberî derveyî Sûrî bûne ji sedî 42.7 ye. 434,000 kes û 224 kesên hawirde yani Erebên hawirde, Türkmenên hawirde li cihên Kurdan hatine bicî kirin. Sala 2023 yani sala derbas bûyî 491,688 kes ji xelkê resen ên Rojavayê Kurdistanê li wan navçeyan wan. 503 gundên Kurdan binêrin li wan deran çawa guhertina demografîk çêbûye. Em ê nabehsa gundên Kurdî bikin. 503 gundên Kurdan. Sala 2010 171,199 kes li gundên Kurdan dijiyan. Lê di navbera 2010 û 2023 de binêrin çi çêbûye? 101,812 kes koçber bûne. Rêjeya koçberbûna ji gundan di navbera wan salan de binêrin çi qase? Ji sedî 59.47 xelk derketine derve. 36,829 kes koçberên navxweyî ne. Yani di nava xaka Sûriyê û di nava Rojavayê Kurdistanê de mane derneketine derveyî Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. 64,983 kes koçberî derveyî welat bûne yani derveyî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê çûne derve. Çi qase rêjeya wan kesên ku derve koçberî derve bûne ji sedî 37.6 û nehe yani nêzikî ji sedî 38 kes koçberî derveyî Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bûne. Em werin sala 2023. Sala 2023 69,387 kes mane li wan deran ji xeynî hawirdeyan yani ji xeynî kesên ku ji derve hatine li wan deran bicî kirine. Ew gundên Rojavayê Kurdistanê bûn. Em werin bajarên serekeyên Rojavayê Kurdistanê ku divê lêkolînê de behsa wan hatiye kirin. Ji Qamişlo dest pê bikin. Qamişlo mezintirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê. Sala 2010 464,336 kes li Qamişlo dijiyan. Yani bêhtirî nêzîkî milyonek kes li Qamişlê bûne. Sala 2010 heta sala 2023 2,430 kes koçberên navxweyî ne. Di 129,434 kes koçberî derveyî Kurdistanê bûne. 112,178 kes jî hawirde bicî bûne. Yani Ereb û Türkmen li Qamişlo hatine bicî kirin gelek ejmara wan. Di navbera sala 2023 de yani sala 2023 di 133,472 kes li Qamişlo mane ev ji xeynî hawirdeyan yani ji xeynî kesên ku ji derve de hatine li wê derê bicî kirine yani ev xelkên resenin di 133,472 kes Kurdin yani. Em werin Kobanê. Li Kobanê sala 2010
44821 کس هبون کرد بون. سال 2020 سال 2010 حتی 2023 13020 کس کوچبری نافخه بونه. یعنی جه کوبانی در کتنه جهندن، یعنی نچونه دروا، مثلا نچونه اروپا نهات نویداره، نچونه ترکیه. 19455 کس کوچبری دروی ولات بونه. اف در کتنه دروی روجافای کردستان و دروی سوری. 11805 کردن دورن دن لویداری هاتنه بجی کردن. پرانیا کردن کل افرینی هاتنه بجی کردن. کردن کل کوبانی هاتنه بجی کردن. کردن افرینی نه. یعنی سال 2023 12346 کس مانه اف جغینی هاویرده، یعنی جغینی کردن کش دروی کوبانی هاتنه الکوبانی بجی بونه. اولی کلین لچار نافچین عفرین جهاتنا کرن. جندرس شیه راجو شرا اف ناحیین عفرینه. جه که هری guhertinek demografî لی هاتیه کرن کدره بگمان جندرسه. سال 2010 13661 کس لناحیه جندرسه هبون. دنابر سال 2010 و 2023 دا 5700 کس کوچبری نافخوی ولات بون. یعنی جندرسه در کتن لی در نکتن دروایی هریما روجافای کردستانی. 4900 کس کوچبری درو بونه، یعنی در کتن دروایی روجافای کردستانی. 23000 کس 23405 کس عربین هاورده، ترکمنین هاورده لجندرسه هاتنه بجی کرن. یعنی ناحیه کش خور حساب بکن نزدیکی 24000 کس عرب و ترکمن لجندرسه هاتنه بجی کرن. اف نمونه که وان guhertina demografîk li Efrînê bêguman ve dît li wê derê çi qasmane. Sala 2023 da 3061 kes li Efrînê li Cindrêsê mane. Ev nahiyeyeke sereke ya Efrînê.